Ez ê hêdî hêdî nêzikî dawiya bultenê dibim lê ji we re behsa mijareke muhîm dikim, girîng yanî. Til Ceman heye. Gundekî gund e yanî gundekî Girkê Legê ye. Hûn dizanin Girkê Legê jî ser bi Dêrika Hemkova ye. Li wir çi heye? Firinek heye. 24 gund ji wê firinê nan dikirin nan dibin. Lê nanê ku li wê firinê tê çêkirin nayê xwarin. Çawa nayê xwarin? Hûn ê niha bibînin bi rastî nayê xwarin. Yek ji we qebûl nake, napejirîne ku biçe li wê firinê wî nanî bikire û wî nanî bixwe. Lê bi ser de jî her repteyek nan bi 400 lêreyên Sûrî tê firotin. Kesên ku ew nan birine ji Rûdawê re dibêjin hinek caran garis di nava wî nanî de derdikeve. Hinek caran jî di nava wî nanê nexweş û xerab de zixuran dibînin, nav lê dikin nan, ew nana şewitiye jî yekser diherife ji hev dikeve. Ne nan e bi rastî yanî nabe xwediyên firnê vî nanî bifiroşin welatiyan. Guneh e bi rastî. Binêrin ev ew nan e welatiyekî gundê Tilceman ev nan ji me re şandiye. Xelkê gund me re dikevin pêwendiyê dibêjin hêviya me ji we ew e ku hûn vê yekê bînin ser ekranê ji bo ku xwediyên firnan rêveberiya xwe ser bizanibin ku li wan firnan çi nan tê firotin, nanê ku tê firotin jî xelk nikare bixwe.